Peymana agirbesteya İsrail u Hamasê û berdana rehîneyan. Piştî du salan jî şerên xwînî ku zêdetirî 67,000 kes kuştin, İsrail û Hamas li ser agirbeste û berdana rehîneyan li hevkirinek çêkirin. Ev rekeftin ku li Kahîreyê jî hêla dewletên Yekbûyî, Keter, Misîr û Tirkiyeyê ve hat navbênkar kirin. Konaxa yekem a plana aştiyê ya bîst xalî Donald Trump bû, ji bo bîdawîkirina şerê şezeyê. Li gorî rekeftine, hemî rehîneyên İsraîlî de di nav çend rojan de verin berdan û hêzên İsraîlî de jî hin deverên şezeyê vekişin. Berdevke Wezareta Karên Derve ya Keterê got ku ev plan de rê li ber berdana girtiyên Filistînî, ketina alîkariya mirovî û bîdawîkirina tevahî ya şer veke. Benjamin Netanyahu rêkeftin vekî serkeftinek neteveyî û exlakî û Hamas jî vekî gavek ber bîvekişîna hêzên dagirker ve bînavkir. Trump rêkeftin vekî destpêka aştiyek mayînde bînavkir û rola welatên Ereb pesne Swêda. Sekreterê Giştî Netewên Yekbûyî Antonio Guterres, pêşwaziya ve peşketina dîrokî kir û bank li hemî aliyan kir ku pabend bin û alîkariya tavîlê bigihînin sezeyê. Her çikas xelkê İsrail û sezeyê pirozbahî kir jî. Guman li serka piştî şer de sezeyê çawa vêre birê ve birin û rola Hamasê hin jî hebûn. Gava dina plana Trump avakirina navendeke navneteveyî ji bo reveberiya demkiya şezeyê ye. Planeke ku Hamas û gelek welatên Ereb de piştgiriya ve bikin tene, heke ev damezrandina devleteke serbixweya Filistînê garantî bike. Analîst dibêjin ku tevî peymane, rêya aştiya rastîn li rojhîlata navîn hin jî dijwar û aloz e. Trump konaksa yekema plana aştiyê ya sezeyê hatim zekirin. Donald Trump li ser hesabê swêyê Truth Social ragihand, ku İsrail û Hamas li ser konaksa yekem a plana aştiyê ya pêşniyarkiriya vî li hevkirinek çekirine. Li gorî vî ev konaksa girbest, berdana rehîneyan, û vekişîna hêzên İsraîlî boxsêzek ku ji hêla her du alyan ve vere dest nîşankirin ve dihevîne. Dîvê navbere de, ajansên nûçeyanên navneteveyî ragihandin ku alî li ser danûstandina rehîne û girtiyan, û her veha pekanîna agirbeste di çarçoveya ve konaksa yekem de li hevkirinek çekirine. Çavkaniyên nêzîkî Hamasê jî piştrast kirin ku li hevkirinek hatiye kirin, ku benden ve vekişîna hêzên İsraîlî ji şezeyê û danûstandina girtiyan di navbera her du aliyan de ve dihevîne. Trump daxuyanîn swê bigotina ku ew ê bi ihtimaleke mezin biçe Misrê ku beşdarî pevajoya pekanîna peymane bibe û ji nêz ve beşdarî danûstandinin tekildarî ve bibe domand. Lêbele, ev li hevkirin tene konaksa yekem a plana aştiyê ya ragihandiye û nayê ve vateyê ku pevçûn bi tevahî bi dawî dibe. Hurguliyên peymanê hin bi fermî nehatine veşandin û hin jî şertên peymanê hin jî di navbera alyan de di nav nakokiyê de ne. Di dawiyê de, ji bo ku peyman fermî bibe, di ve jî aliyê kabîneya İsrailê ve vere pejirandin da ku bi cîhanîna veya pratikî rê bide. Kanala danzdeha İsrailê ji zarê rayedaran ve ragihand ku peymana aştiyê ya sezeyê de îro vere imzekirin û konaksa yekem a berdana rehîneyan ji bo roja şemiyan yekşemê hatiye plan kirin. Axios. Peymana şezeyê hat giyiştin, Axios ragihand ku İsrail û Hamas piştî danûstandinin dirêj giyiştîne rekeftineke ji bo bîdawîkirina şerê li sezeyê. Peymana cirbest, danûstandina girtî û rehîneyan û vekişîna gav bi gava hêzên İsraîlê ji hin deverên şezeyê ve dihewîne. Trump di navbênkariya peymanê de roleke sereke lîst û gotiye ku dîbe ku ev biçe herêmê da ku beşdarî merasîma fermî ya ragihandina agirbestê bibe. Vî peyman vekî destpêka aştiya mayînde û ji nû ve avakirina şezeyê bi nav kiriye. Peyman nihatene konaksa yekem a planeke pir konaksiye. Hurguliyên pekanîne vekî çawaniya çavderî kirin, garanti kirina agirbeste û pecirandina ve bi fermî di hikûmeta İsraîlê de hin nehatîne dawî kirin. Hamasê daxuyaniyek veşand û peyman piştrast kir ve vekî gaveke erenî bi nav kir. Le tekez kir ku ji bo İsraîlê garantî hene ku pabendî şertên peymanê bibe. Tevî ragihandina peymane, çavderen navneteveyî hişyarî dan ku hin jî gelek pirskirek hene. Pirskireken vekî ji nû ve avakirina şezeyê, pêşeroja veya siyasî û rêzîknameyên evlehiyê, piştî vekişîne di ve di konaksên pêş de verin dest nîşan kirin. Sameneyî bimîre Trump gumare dike, di kemtirî saleke de jî serokatiya xwe, vî konaksa yekem a peymanê gengas kir. Hemû planên 37 salan şera bûne. Lubnan per, Suriye per, Hamas, Sameneyî û spahpasdarên Îranê jî. û fît.